Pêşî dibêjim dem baş spasî wa kesatên ku niha li me temaşe dikin. Te behsa berxwedana Kurdê Kurdistana Rojava kir îro ne ku îro Kurdê Kurdistana Binxetê yan jî Kurdê Kurdistana Rojava ku îro li ber xwe dana. Îro ev bi sedê sala Kurdê Kurdistana Rojava li ber xwe didin û xebatê dikin û şehîda didin, qurbaniya didin ne ku va roja dane yan va heyva dana. Kurdê Kurdistana Rojava her daîm amade bûn, her daîm di xizmeta şoreşa Kurda de bûn, her daîm arîkar bûn, her daîm qurbanî dan, her daîm şehîd dan. Ne ku niha dest pê kirina xebatê dikin. Rê rast e îro mesela ku tiştekî nû Rojhilata Navîn giştî dibe û bi taybetî jî li Sûriya û li Kurdistana Rojava Îro xebatekî li ber çav tê kirin. Kurd xebatekî hêja dikin, xebatekî pîroz dikin. Heta niha Kurda yekîtiya xwe bi şêweyekî baş her çiqas kêmasî hebin jî lê dîsa yekîtiya wan a dîsa heta niha îro baş dimeşê. Hêvîdar im ku xurttir bê û baştir jî bê. Dibe ku talî em yek bin, em bi hêz in, em bi qewet in, em ne yek bin, em ê gelek tiştan em ê winda kin. Ez ez dûrî wan me lê dilê min cem wan e ez dikarim vê nabêjim. Belê bi rastî ew alîkariya ku ku niha ku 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 dibê em em spasî wan a dikin. Em hem spasî Kurdistana Başûr dikin hem jî spasî Kurdistana Bakur dikin. Lê ew rastî bibêjim Gereke ev alîkarî gereke bêhtir be. Yanî bi rastî ez îro weke Kurdek yanî Kurdê Kurdistana Rojava bi rastî evena rastiyek e. Yanî texsîr nekirina. Her daîm alîkar bûn ji Kurdê Kurdistana Bakur re û Kurdê Kurdistana Başûr re. Yanî malê wan a û canê wa û her tiştê wan a divêm kir alîkar bûn, alîkar bûn bi rastî ev rastiyeke Kurdê Kurdistana Rojava ya yanî ji Efrînê bigire û heta Dêrikê ve hemû Kurd wilo ne. Ez dibêjim rast alîkarî dibê, rast e tiştê baş dibin lê ez dibêjim gerek ev alîkarî gereke hê bêhtir bê, gereke hê hê xurttir bê, gereke hê meztir bê. Îro Kurdê Kurdistana Rojava mihtêj in. Mihtêjê mihtêjê tiştê ev tiştê esasiyat weke vê heta nan meselen mazota, nana, xwarina, vexwarina yanî gelek tiştê pêwist bi rastî ku îro ku însan mihtêjê wa ya gereke ev alîkarî gereke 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 xurt gereke meztir bê gerek Yani rast e tiştê xweş dibin niha meselen beriya çend rojekê ji Nisêbînê meselen çend bozing hatin mesela hatine Qamişlo alîkariya xwarin û û tişt û mişt anîn lê gereke gereke hê bêhtir bê dikarin bikin bi rastî dikarin bikin yani îro halê wan a xweş a fêm kir Kurdistana Başûr rast a spasî cenabê Serok Mesûdê Barzanî dikin û hikûmeta Kurdistanê dikin bi rastî texsîr nekirina Alîkariyê dikin beriya sê hefteyan bîr ku alîkarî gelekî baş bû. Spasiya wan dikin lê ez bi rastî ez dibêjim gereke alîkarî xurttir bê. Gereke min got meselê însanî ne de min ne mesela ne yanî te ji meselê netewî her ku çiqasî pir muhim in jî lê mesela însanî çar re jê gelekî muhimtir dibin yanî mesela însan wexta ku nan nebê bixwe. Hêvîdar im Kurdê Kurdistana Bakur û Başûr vê meseleyê li ber çavan bigirin û di xizmeta birayê xwe de bin. Gol Kurdistana Rojava ne. Ez hêviya serkeftinê ji hemû wan re dixwazim. Hêvîdar im ku hemû serkeftî bin. Îro hêdî hêdî em jî em bi emir hêdî hêdî em mezin dibin. Divê kesê nû derkevin, divê xort, genc, nû yê nû derkevin hem xort hem yanî hem hem yanî keçik û hem jî genc zilam 100% dengê nû derdikevin û wê derjî kevin eger derjî nekevin ji xwe manaya tişkî şaşibûnek meselê de heye. Ez wana pîroz dikim serkeftinê ji wan dixwazim. Daxwaziya min awa însan girêdayî bi miletê xwe ve bê, însan girêdayî bi doza xwe ve bê tevên kir. Me wexta me îro me me raşa tembûrê û me dest strana kir bi rastî sebeba pêşî. Hezkirina welatê me bû, hezkirina miletê me bû. Ew zulm û tehdaiya ku li miletê Kurd ku bû bi sedê sala te fêm kir, ew ê nehişt ku bi rastî em tembûrê bidin bi hesret welat, wê nehişt ku em dengê xwe bilind bikin. Li ser şehîda me got, li ser welat me got, li ser berxwedana miletê Kurd me got. Hêvîdar im ew xort, ew genc vêna bidine ber çavê xwe. Û ne ku ez tenê îro bi sedê hezara îro Kurdê Kurdistana Rojava mixabîn ku ji welatê xwe koçber bûn û di kolana ve derketin. Ez bi xwe jî ez ne ji mêj ve li Kurdistana Başûr bûm, ez çûme wir te fêm kir ez li kampê Gumuz bûm, mawna min ji nêzîk ve min dîtin. Hêvîdar im û gelek hene ku li Ewropa jî hatine Ewropa jî û gelek jî li Kurdistana Bakur in û gelek jî li Libnanê ne. Hêvîdar im ku ku em ku bi hemû vegerina axa xwe li ser erda xwe yî pîroz ji Efrînê bigire û heta ku tu bigihî Dêrikê û ez jî di nav wana de û xewna me ku miletê me li wir bi taybet li wir azad bibê, rizgar bibê û ev ne îde xewna ev rastiyek a, rastiyek e li ber çava ev em dibînin îro Kurd hêdî hêdî li wir xwe rizgar bûne, azad bûne, hêza wana çêbûye. Xewna me ew e ku îro li wê deşta Qamişlo Li bin wî çiyayê Bagokê de te fêm kir ku îro em konserteke yek milyonî û zêdetir em çêbikin. Xewna me ve ji xewna me nêzîk bûye miletê me li ber xwe didê û xebatekê li ber çav dikê. Ez dibêjim ji nêzîk em wê konserta xwe ya tarîxî em li Qamişlo li deşta Qamişlo em ê çêkin înşallah. Birîndar kirim xerîbiyê Ez xwe kuştim xerîbiyê Min besal vêziyatiyê Berêm keta vebariyê Rola wo welat xweşay Me jê bar kir rojê reşay Dijmin sotay wek ser xweşay Zilm û zorê me da meşay Wê buharê gul pişkivîn, çol û çiya û dilê birîn. Dil û navê min dikewgirîn, kanî welat û ala rengîn. Derdê welat pêrgiranan, Jêra dihên şîr û zanan, Mêjî û ziman ew dermanan, Wê xilas kên Kurdistanan. Belê ez Serê xwe ji warişim, ji xelkê xwe re, ji miletê xwe re, kesê ku niha li vîntê li me temaşe dikin, silavên min li Kurdistanê hemûyî hene, lê ji ber ku îro li Kurdistana Rojava di rewşeke taybet de ne, bi taybetî silavên min ji wan re hene. Ji Dêrikê heta Qamişlo, heta Amûdê û heta Serêkaniyê û heta Kobanê û Efrînê ez dibêjim ciwan bi we re ya dilê wî cem we ya ez we hez dikim.